Dema xweş be bînerên hêja îro 27 Adar 2023 ji rojan roja duşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rodane em ê careke din hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Berê careke din dema xweş bibînerên hêja li ser xwîna gelê Sûrî careke din maseyên bazarê tîne danîn. Rûsya, Îran, Tirkiye û hikûmeta Şamê ji bo bazarê nû di nava danûstandinan de ne. Wezîrê Karê Derve ya Rûsyayê ragihandin ku wê di demeke nêz de civîna çaralî pêk were ji niha de ya diyar li cihê daxwazên gelê Sûrî bazarên desthilatdariyê heye. Li cihê guhdanan daxwazên gelê Sûriyê di sala sêzdan a şerê li welê de jî maseyên bazarê tên danîn. Ji bo vê bazarê careke din zend hatine badan û hesab tên kirin. Şam, Mosko, Tehran û Enqera li hesaban digerin. Cîgirê Wezîrê Karê Derve yê Rûsyayê Mîxaîl Bogdanov têkildarî civîna çaralî ji medyaya Rûsyayê re axivî. Mîxaîl Bogdanov eşkere kir ku şêwrên çaralî yên li ser asta cîgirên wezîrên karên derve yên Rûsya, Tirkiye, Îran û hikûmeta Şamê dibe ku di destpêka Nîsana bê de li Moskoyê pêk werin. Bogdanov têkildarî mijarê got, Di demek nêz de ye. Em amadekariyan dikin. Texmîn dikim di destpêka Nîsanê de li Moskovê bên lidarxistin. Dê ev şêwr bibin destpêka amadekariyên civîna wezîran. Daxuyaniyên Bogdanov piştî taloqkirina civîna çaralî ya têkildarî Sûriyê ku dihat payîn 15 û 16 Adarê li dar bikevin tên dayîn. تعیین زمان اکنون در دست طرف غرب با جدیت در. Doh jî Wezîrê Karên Derve yê Îranê Husên Emîr Ebdullahiyan bi riya telefûnê bi hempîşeyê xwe yê hikûmeta Şamê Feysel Miqdad re axivîbû. Li gorî medyaya Îranê her du wezîran geşedanên herêmî û navneteweyî nîqaş kirine. And if you are still standing and upholding your principles and values in which you believe. Berdevkê Serokkomariya Dewleta Tirk a Qirker Îbrahîm Kalin jî doh daxuyand ku hewldanên ji bo lidarxistina civîna çar alî didomin. Kalin destnîşan kir ku wê civîn ne di asta serokên welatan de pêk bê. Beriya du rojan jî çavkaniyên diplomatîk ên rojavayî ji rojnameya El Wetan a nêzîkî hikûmeta Şamê re eşkere kiribû ku şêwrên ji bo lidarxistina civîna Komîteya Çar Alî ya li ser asta alîkarên wezîrên karên derve dewam dikin. Heman çavkaniyê îşaret bi vê yekê kir ku garantiyên hikûmeta Şamê li ser israr dike mîna vekişîna hêzên Tirkiyê ji axa Sûriyê û rawestandina piştgiriya rêxistinên çekdar hê jî tên nîqaşkirin. Ji bo hesabpirsîna ji rejîma AKP-MHP dem nêzîk dibe piştî 48 rojên din wê li Tirkiye hilbijartina serokkomarî û parlamentoyek pêk bê Partiya Çep a Kesk ku wê HDP bi logoya wê beşdarî bibe jî amadekariyên xwe êdî bi dawî dike Meclisa Partiyê bang li gel kir ku ji bo hesabpirsînê piştevaniya wan bikin di vê navberê de çar namzetên dawî yên ji bo Pêşbaziya Serokkomariya Tirkiyeyê jî diyar bûn. Ji bo têkbirina faşîzmê ya li ser sindoqan dem nêz dibe. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê piştî 48 rojên din wê hilbijartina serokkomarî û parlamenteriyê pêk were. Têkbirina faşîzma akp û MHP di hilbijartinê de bûye xebata sereke ya muxalefetê. Bu toplantı bizler için çok değerli çünkü bundan. Piştî ku Partiya Demokratîk a Gelan, HDP, ragihand ku wê di bin logoya Partiya Çep a Kesk de bikeve hilbijartinê, partî xebatên xwe berfireh dike. Meclisa Partiya Çep a Kesk di 26 ê Adarê de civîna xwe li dar xistibû. Encûmnameya civînê hat eşkerekirin û wiha hat gotin, Partiya Çep a Kesk ku li dijî gefên li dijî HDP bê teredud erka xwe ya yekîtiya şoreşger demokratîk bi cih tîne, Beriya niha gotibû ku ew ê di vê pêvajoyê de gelên Tirkiyê bê bijarte nehêle. Polîtîkayên AKP-MHP yên rantê û spartiya înşaatê di erdhejên dawî de derket holê. Erdhejên ku bi dehhezaran welatiyên me jiyana xwe ji dest da ne qeder lê encama polîtîkayên desthilatê bûn. Ev hilbijartin tenê di nav sînorên welat de pêk nayê. Ji bo hilbijêrên me yên ku ji ber sedemên aborî û siyasî neçar man li derveyî welêt bijîn jî girîng e. Em bang li wan dikin ku hevkariyê li têkoşîna wekhevî, azadî û demokrasiyê ya hemû gelên li ser vê axê dijîn bikin. Divê em ji bo aştiya herêmê, ji bo siberoja gelan û gelên ji şer reviyane û bûne penaber bi ser bikevin. Erka me ya îro ew e ku em dawî rejîma yek zilamî bînin. Di vê çarçoveyê de Partiya Çepa Kesk bang li welatiyan kir ku ji bo têkbirina faşîzmê piştevaniya wan bikin. Ji bo Serokkomariya Tirkiyê jî çar namzet wê bi hev re bikevin pêşbaziyê. Mesajımın herkes tarafından duyulamayacağını biliyorum. Çünkü. Ew jî Serokê CHP Kemal Kiliçdaroglu. Bölgedeki ve yakın çevresindeki. Serokê AKP Recep Tayyip Erdogan. Bunlardan medet umanlar Türkiye'yi. Serokê Partiya Memleket Muharrem İnce. Mevcut siyasi kültürün içerisinde. Belê li Îsraîlê krîza darazê kur dibe bi rojana li dijî rêziknameya qanûna tayînkirina dadweriyê jî xwepêşandanên girseyî li welat pêk tên bi dehhezaran xwepêşandêr daketin kolanan û protesto kirin Serokkomarê Îsraîlê Herzog li ser rewşa li welat banga hişyariyê li hikûmetê kir. Krîza li Îsraîlê ji ber rêziknameya hiqûqî ya bi nakok a hikûmetê kûr dibe. Piştî ku Serokwezîrê Îsraîlê Binyamîn Netanyahu, Wezîrê Parastinê Yoav Gallant ku li dijî vê qanûnê bû ji kar dûr xist, şevê din bi deh hezaran li kolanan xwepêşandanek li dar xistin. Serokê Îsraîlê Îshaq Hîrzog jî bang li hikûmetê kir ku vê riziknameya ku bi tayînkirina dadweriyê de xwedî gotinê ye pêk neyne. Hîrzog di daxuyaniya xwe li ser hesabê xwe yê Twîtterê de bang li hikûmetê kir ku berpirsyarî tev bigere û got. Ji bo yekîtiya gelê Îsraîlê ez bang li we dikim ku demildest vê pêvajoya qanûnî bidin rawestandin. Hîrzog got, Ewlehî, aborî û civaka me di bin gefan de ye. Serokkomarê Îsraîl ku bi giranî xwedî erkeke sembolîk e wiha zêde kir, Niha şiyar bibin. Wezîrê Parastinê Gallant ku ji aliyê Netanyahu ve ji kar hate girtin, bû yekem kesayetê payebilind di nava partiya desthilatdar Likud de ku li dijî rêkeftina dadweriya nakokî derket. Gallant diyar kir ku du bendiyên kûr ên ku ji ber vê lihevkirinê li welêt çêdibin gefa qelskirina artêşê dixwin. Tevî Galan kesên din jî yên ji nav partiyên piştevaniyê biryar dikin hene. Di xwepêşandanên Quds de polîsan ava şid li dijî xwepêşanderan bi kar anîn. Tevî Til Avîvê xwepêşandanên ku li gelek bajaran pêk tên, îşaret bi metirsiya biryarê ya li ser demokrasiyê dikin. Xwepêşandêr difikirin ku hikûmeta koalîsyonê ya bi serokatiya Serokwezîr Netanyahu gefê li demokrasiya li welat dixwe. Hikûmeta bi serokatiya Netanyahu di dema çile de plana xwe ya ji bo reforma dadwerî eşkere kir ku desthilatên Dadgeha Bilind bi sînor kir. Lê belê ev rêziknameya ku ji ber lawazkirina daraza serbixwe û ji holê rakirina prensîba cudabûna hêzên dihate rexnekirin, beriya niha deh hefteyan li Îsraîlê bû sedema xwepêşandanan. Rêzikname bi biryara dadgehê ji kar Dûrxistina serokwezîr aloz dike. Bilên bi welatekê din yê aloz dewam bikin ew jî Fransê hikûmeta Serokkomarê Fransê Macron heta niha nekariye dilê xwepêşandêran rehet bike li dijî reforma teqawîdiyê ya hikûmeta Macron xwepêşandêr li paytext Parîsê kom bûn bi sedan xwepêşandêran rêya ketina Muzeya Louvreyê girtin. Xwepêşandanên gelê Fransayê li dijî pêşnûmeya qanûna reformê ya bo teqaudiyê kêm nabin. Hikûmeta Serokkomarê Fransa Emmanuel Macron bêyî Meclisa Netewî hewl da pêşnûmeya reformê bixe meriyetê. Li ser vê bi rojan e xwepêşander li qadan in. Hikûmet jî bi hinceta madeya 49 a benda sêyemîn dixwaze pêşnûmeyê bê dengdan bixe meriyetê. Lê ya diyar Ferensî li dijî vê pêşnûmeyê ne. Ev du meh in kolanên welêt ji xwepêşanderan vala nebûne. Li paytext Parîsê îro careke din bi sedan xwepêşander li ber Muzeya Loverê kom bûn. Xwepêşanderan li vir rêya ketina muzeyê girt. Xwepêşanderan alên Konfederasyona Giştî ya Kedê CGT hilgirtin û bê navber dirûşme gotin. Li ser malpera fermî ya Muzeya Loverê derbarê mijarê de daxuyanî hat dayîn û hat gotin, Ji ber grevên li Fransayê muze îro danê sibehê nikariye deriyê xwe veke. Ji ber bêrêziya ku çêbû em lêborîna xwe dixwazin ji bo têgihiştina we spas. Hikûmeta Frensî hewl dide temenê teqaudbûnê her sal sê mehan zêde bike. Bi vê yekê di sala 2027 de temenê teqaudbûnê dê bibe 63 sal û sê meh û di sala 2030 de dê bibe 64 sal. Ji sala 2027 û pê ve ji bo kesek mûçeyê tam ê teqaudbûnê bistîne, pêwist e 43 salê kar qedandibe. Belê li Almanyayê bi sedhezaran kedkarên di saziyên dewletê yên sektorên veguhestinê de dest bi greva hişyariyê ya 24 saetan kirin ji ber grevê maşînên veguhestina gel li Almanya rawestiyan. Greva bi sedhezaran kedkarên cemaweriyê yên li sektora veguhastinê ya li Elmanya ji nîvê şevê dest pê kir. Greva bi banga hevpar a Sendîqeya Karên Xizmetê ya Yekbûyî, Sendîqeya Riyên Hesin û Veguhastinê ya Elmanya dest pê kir. Grevê bandor li ser servîsên otobîs, trên, metroyên bajêr û nav bajaran, trafîka hewayê û deryayê dike. Sendîqeyên ferdî û veguhestinê ya Almanyayê bang li 350,000 xebatkarên sektora giştî kirin ku dest ji karê xwe berdin. Li gel rawestandina kar, îro li 50 bajarên Almanya çalakiyên protestoyî yên ji aliyê sendîqeyan ve têne organîzekirin. Riyên Hesinî yên Almanyayê ragihand ku ji ber grevê gelek seferên nav bajar û nav bajaran hatine betalkirin. Li heft eyaletên Almanya otobîs, trên, metroya bajêr kar nakin. Karsaziya otoban a ku ji fînansekirin, pîlan û çêkirina otobanên li Almanyayê berpirsiyar e jî beşdarî grevê dibe. Ji ber hat ragihandin ku wê hin tunel bên girtin. Şîret li ajokaran hate kirin ku riyên alternatîf bi kar bînin. Ji derveyî paytext Berlînê li seranserî Almanyayê gelek balafirgeh di bin bandora grevê de ne. Li gel vê li benderan tevgera keşteyan jî rawestiya. Sendîqa bi grevê re pîlan dike ku di tora siyemîn a danûstandinên kolektîv ên bi hikûmeta federal û rêveberiyên herêmî re zextan zêde bikin. Li gorî daxuyaniya Sendîqeya Veguhestinê ya Almanya ya danê sibê, li Almanya li 350 cihan herî kêm 30,000 kes karê xwe rawestandine. Sie sind immer teurer, das wissen wir mittlerweile und deswegen setzen wir. Serokê Sendîqeyê Martin Borkert hişyarî da ku ger lihevkirin çênebe, dibe ku di betlaneya Paskalyayê ku wê hefteya pêş dest pê bike grev bê lidarxistin. Sendîqeyên karkeran daxwaza zêdekirina mûçeyên karmendan dikin. Sendîqe di navbera 500, 650 euro de daxwaza zêdebûna mûçeyên karmendan dikin. Li Almanya beriya 30 salan di sewqiyeta bajarî, navbajaran û balafirgehan de greveke mezin pêk hatibû. Di qada siyasî ya Iraqê de gavên tinekirina parlamenterên serbixwe hate avêtin, tevî bertekan li parlamentoyê jî biryar hate erêkirin. Partiyên muxalîf bi fikar in ku bi vê qanûnê re wê tine bibin. Şevê din Parlamentoya Iraqê ji bo dengdana li ser yasaya hilbijartinên encûmanên parêzgehan û parlamentoyê civiya. Civîn ji ber nakokiya di navbera. Fraksiyonan de heta danê seherê dewam kir. Ji ber nerazîbûnên bi dengên bilind wekîlên serbixwe hatin derxistin. Li gorî daxuyaniya meclisê qanûna nû ya hilbijartinê hat qebûlkirin. Çarçoveya koordînasyonê ya Tîfaqa Partiyên ku niha alîgirên Îranê têne dîtin, piraniya parlamentoyê ava dike. Serokwezîr Muhammed Şîa El Sûdanî jî vê tîfaqê derket. Li hemberî tevgera civakî ya li dijî hikûmetê ya di sala 2019 de qanûna hilbijartinê ya îro hate çêkirin. Lê bi metna nû re qanûna hilbijartina 2018 hate vegerandin. Di dema tevgera 2019 de çalakvanan pêkanîna pergala derketina namzedên serbixwe teşwîq dikir bi dest xistibûn. Bi vî awayî di hilbijartinên 2021 de derdora 70 wekîl hatin hilbijartin. Parlamento ji 329 kursiyan pêk tê. Metna ku hatiye qebûlkirin wê ji bo hilbijartinên pêş were pêkanîn. Dîroka hilbijartinên giştî hîn zelal nebûye. Lê ji bilî Herêma Başûrê Kurdistanê a Federal hilbijartinên herêmî wê di şeşê Mijdarê de bêne kirin. Hilbijartinên herêmî yên Herêma Kurdistanê di hejdê Mijdarê de wê bêne lidarxistin. Bi qanûna nû re 83 herêmên hilbijartin yên heyî wê ji holê bêne rakirin. Li şûna wê 18 wîlayet wê weke navendên hilbijartinê ava bikin. Şîrovekarê siyasî Secad Jiyad ku li ser Twitterê nivîsek parve kir diyar kir ku qanûna nû ya hilbijartinê wê bihêle partiyên mezin bi hêsanî kursiyan bi dest bixin. Jiyad got, Partiyên biçûk û yên serbixwe wê di kampanyayê de zehmetî bikişînin. Sedema vê yekê jî ji ber ku ew dê ne li ser asta xwecihî lê wê li ser asta parêzgehê pêşbaziyê bikin. Parlamenterê serbixwe Ela El Rikabî ji ajansa AFP'ê re got, Ji niha û pê ve namzedên biçûk wê tu hêviya xwe ji bidestxistina nûnertiyê li parlamentoyê nebînin. Belê em bi parzemîna Amerîkayê dewam bikin. Li Amerîka bagerên careke din ziyaneke mezin hem ya canî û madî li pey xwe hiştiye. Li eyaleta Mississippi û derdora wê 26 kesan heta niha ji ber Vê bagerê jiyana xwe ji dest dane ji ber bandora bagerê ya zêde li eyalet û derdora wê rewşa awarte hate ragihandin. Li Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê bêtirî deh bageran bandoreke wêranker bi xwe re çêkir. Ji ber bandora bagerê li eyaleta Mississippi û derdora wê 26 kesan jiyana xwe ji dest dan. Serokê Amerîka Joe Biden jî ji bo herêmê rewşa awarte ragihand. Tîmên rizgariyê di roja duduyan ya bagerê de li bin kavilan li kesên asê mayîn geriyan. Li kêleka vê, welatiyên herêmê jî ji bo tiştên xwe yên bi qîmet li ser kavilan bûn. Welatiyên li bajarê Rolling Fork yê ku bi giştî xwedî dahatekî kêm in, ragihandin ku ev bager piştî 50 salî yên herî bihêz bûn. Welatî ji bo careke din malên xwe yên zirar dîtine bînin, rewşa ku tê de dabara xwe bikin kar dikin. Servîsa Neteweyî ya Meteorolojiyê ragihand ku bagera li Rolling Fork xistî bi leza çar û pênc bû. Bi gotin, bager di saetê de bi leza 300 kîlometreyî diçû. Rayedarên Ajansa Rêveberiya Lezgîn a Federal Li ser Twitterê alîkariya xwe ji civaka herêmî re parve kir. Waliyê Komarî yê Mississippi Tit Reeves got, Mixabin li Mississippi hewayeke pir xerab heye. Reeves di derbarê ewlehiyê de welatî hişyar kirin. 23 Adarê Servîsa Hewayî ya Neteweyî. Hişyariya beriya kerasetê li ser bagerekî ku ber bi herêma Rolling Fork a dewletê ve diçû dabû. Servîsê gotibû ji bo parastina jiyana xwe niha xwe veşêrin. Nûçeyên me bi dawî bûn, her şad û bextewar bin.